Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Eva çend roje İsrail zulma Filistin dike, bütün dünya sêr dike, kesek tam manesiyle sade bilhassa İslam ülkeleri sade qenamayla dimînin. Hal hale bi wiya huzûra Xweda da hûn xwe ji mesuliyetê xilas nakin. Sade hûn dibê em qenalamiş dike, hûn viya zen dikin, hûn ê huzûra Xweda da hûn ê xwe xilas kin kesin sade qenama ew însanê sivîlê ku guca wî naçe tiştekî ew dikare qenalamiş bike. Göreva we ne qenama, göreva we qarşî vî zalimê hanê, qarşî kirina vî zalimê hanê hûn başqe tedbîr hildin. İslam, Müslüman ku niha bîrlika wî çênebe ê çi wext çêbibe? Sebebê wî jî aşîkere meydanê ye. Çimkî ülkê Müslümana her ülkek ketiye bin destê kufarek. Ji bo menfîeta xwe dinyayê İslamiyet avîtine. Tu ülkê Müslümana de meriv mize dike, tu ülkekî de qanûna Xwedê, nîzama Xwedê tune ku hetanî meriv ji wan ülka re bêje evana gerçek İslam in. Ew ülka ku bi qanûna Xwedê, bi nîzama Xwedê, bi Quran û hedîsê hereket neke, yûnetima wî wetî bûyî hereket neke, tabî sade yê qinamayê bisekine, yê sade bêje ez qinamiş dikim. Xweda Azze ve Celle di Quranê Ezîmuşşen de ferman dike, Euzubillâhi mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm. Ve lâ tehsebennallâhe gâfile ammâ ya'melul zâlimûn, innemâ yu'ehhîruhum liyevmin teşxesu fîhil ebsâr. Ya gelî însana zen nekin nebêjin xebera Xweda ji zalima tune. Xebera Xweda ji kirinê zalima tune. Xweda Azze ve Celle bi zalima nikare. Eviya zen nekin. Zemanî wî were ku dinyayê da nebe jî axiretê da zemanê çavê her kesî sade erşê Xweda dibîne Xwedayê ew çax zalima terbiye bike bi terbiyeke mezin bi cehennemê de yê terbiye bike. Xweda di ayetekî din de ferman kiriye, gotiye zalima re eqrebatî tune. Yanî merivekî ku zalim be, kê dibe bira bibe, Müslüman gerek qarşî zalima derkeve. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê behsa zulmê kiriye, Pêxember aleyhîsselatu wesselam negotiye Müslüman ku zulm lê hate kirinê hewaliyê de here. Pêxember aleyhîsselatu wesselam hewaliya Yehûdiya jî çiye. Mezlûm kê dibe bira bibe dînê İslamê hewaliya her kesî diçe. Kê dibe bira bibe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye zulm tarîtiya roja qiyametê ye. Merivê zulmê dike roja qiyametê di tarîtiyê de dimîne, perîşan dibe Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî de gotiye, gotiye zalim yardimciyê zalima di agirê cehennemê de yê werin terbiye kirinê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî de gotiye, gotiye ew ê ku hewariya mezlûmê neçe, îmdada mezlûmê neçe, ew bira roja qiyametê ney şefaetê ji min bekle neke, nebê Muhammed aleyhîsselatu wesselam pêxemberê min e. Kê dibe bira bibe. Hewariya mezlûmê gere meriv here. Ku meriv bikaribe, merivê bi ne bi vicûda xwe here, meriv nikare bi zimanê xwe micadele bike, meriv wî nikaribe, merivê dua bike. Merivê hewariya mezlûmê here İslam olarak dînê İslamê viye emir dike. Hazreti Ömer radiyallahu teala anhu di soqaqê Medînê de mizekî Yehûdikî yaşlî dîlencîtiyê dike. Hazreti Ömer çû cem, got wetê tu genc bûyî, tu serxwe bûyî, tu dixebitî, te vîrgî dida me. Îro jî tu îxtiyar bûyî, tu nikarî bixebitî, ji bo tu vêrgî bidî me, tu ketî vî halî, roja qiyametê Xwedayê suala te ji me bike. Eva ji me re caîz nîne. Îro şûnda tu dîlencîtiyê nakî, tu herê rûnî mesarifa te çi hebe, ihtaciyê te çi hebe, em ê bibînin. Îro şûnda vêrgiya te jî tune. Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye zalim ew ê yardimê zalimê dikin agirê cehennemê de Xwedayê wana terbiye bike. Xweda Azze we Celle zalim kê dibe bira bibe. Kê dibe bira bibe. Wetê ku Xweda behsa zulmê kiriye di Quranê de, Pêxember aleyhîsselatu wesselam wetê hedîsê Xweda behsa zulmê kiriye, Pêxember aleyhîsselatu wesselam Misliman kafir ji hevdu neqetandiye. Zalim kê dibe bira bibe. Qarşî zalimê gere meriv dîrenmiş bibe. Xweda bitûnê pêxembera şandine qarşî zalima dîrenmiş bûne. Mezlûm ji zalima dane xilas kirinê. Merivekî bi xwe zalim be, rabe zalima eleştirmiş bike, Xweda di Quranê de ferman dike ayetekî de. Xweda dibê ew tişta ku te de mevcûd nîne, tu ewî tiştî çima ji hevalê xwe re dibêjî? Eva sûcekî mezin e tu îşlemiş dikî. Tu bi xwe zalim bî, tu nikarî zalima eleştirmiş bikî. Ha îslam be ha kufar be, kuştina zaroka zalimtî ye, zulm e. Kuştina jina zulm e, kuştina îxtiyara zulm e, hilşandina xaniya zulm e, jêkirina darê hêşîn zulm e, îşgalkirina erdê mislum însana zulm e. Eva tim zulm e, kê bike zulm e, kê bike zalim e. Dînê Îslamê eva yasax kiriye. Dînê Îslamê da ne durust e. Dînê Îslamê da însanê yaştî nayne kuştinê. Zarok nayne kuştinê, jin nayne kuştinê, însanê bêsîlah nayne kuştinê, xanî nayne hilşandinê. Dînê Îslamê evana yasax kirine. Xweda Eze we Celle qehra xwe li zalima bike, Xweda yardimê mezlûmê bike. Xweda Eze we Celle ça teyrê ebabîl rakirine ser Ebrehet ku ez ê Mekkê hilşînim Xwedê perîşan kir. Xweda van Yehûdiya jî teyrê ebabîl muselletê serê wan bike. Di herba Hendeqê de Xweda ça firtnek ser kufarê de rakir kufar tev perîşan û riswa bû. Xweda firtnekî ser van de bide rakirinê vana perîşan bike. Xweda mezintaa xwe nîşanî vana bide. Van mezlûma ji zalima bide xilaskirinê Xweda Ezze we Celle. Subhana Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasifun ve Selamun Alel Murselin Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma'as Salavat.